Bi rastî ez şok bûm. Raport li ser koçberbûna diktoran bû ji Sûriyê. Hûn dizanin di van salên şerê navxweyî yê Sûriyê de çend bijîşk, çend diktor koçber bûne. Ji xwe re texmîn bikin, ji xwe re bihesibînin. Bêhtirî 25,000 in hejmara wan, ne kêm e. Ya ne we raş we şaş nebîstî. 25,000 diktor ji Sûrî, ji Rojavayê Kurdistanê koçberî Ewropa û welatên cîran bûne. Heta niha ew koçberbûn berdewam dike. Binêrin, gelek xwendekarên fakulteya pijîşkî hene li Sûrî li bendê ne xwendina xwe temam bikin, koçberî Ewropa bibin. 5300. Doktor Rêzan Hemdoş bijîşkekî Kurd e, xelkê Efrînê ye ku bi xwe jî koçberî Almanya bûye. Ew ê ji bajarê Berlînê mîvanê min be. Doktor tu bi xêr hatî. Behsa koçberbûna doktoran dikim ji Sûrî û ji Rojavayê Kurdistanê. Pirsa yekemîn dema ku tê bîra min doktor. Çima doktorekî weke te ji Efrînê çû Almanya? Hêvar baş birayê Rilbixwîn. Xwedê ev pirsê koçberan ji zû de ye û em dizanin jî şerê Sûriyê de ji 2011 de hate dest pê kirî û di we şerê de jî gelek textor koçber bûn. Sebebê wan pir ne. Yani ji bo xortên ciwan ev ê ne dixwazin wextê dewlet şer xira dibe, şer tê de çêdibe, dixwazin pirsan xwe li welatekî din bibînin, dixwazin îxtîsasê xwe temam bikin, yanî ji bo kanibin di pê re di karê xwe de jî bişoxilin. Ê min ez karim li ser tecrübê xwe jî peyivim, ez li Efrînê bûm û ez ez fetrak jî baş li Efrînê mam û heya piştî ev çekdar di opozisyonê yanî ew ketin Efrînê jî û li wê derê jî yanî hêviyak me hebû belkî baş ba lê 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 gelekî li ser me hat tengkirin û wek li ser miletê Kurd hemî jî yanî ne ne bes li ser textora li ser gidera li ser heme kesî fe em mecbûr bûn na em derkevin em derkevin ji ber aîleyê me jî hene zarokên me jî hene me re dixwaze rojekê ji wan re jî bibînê û hema yanî ji xwe re jî. Dexta li ser te li Efrînê çi bû doktor Rêzan? Meselen tu heta ku çekdar ketin Efrînê tu çi çi salê ji Efrînê derketî? Yanî Efrîn 2018 de hate dagîrkirin. Tu wê demê li Efrînê bûyî. Di dawiyê 2019 Aha. Baş e dexta li ser te çi bû li Efrînê? Dikanê bibê yani emin û eman tune bû. Çekdar pê xwe diketin misteşfa jî û em tehdî jî dikirin û yani yani tu pê nedihesî ema wela tiştek cihetek heye te hîmaye dike û û bi şekil am jî yani nizanin wadayê Efrînê çawa yani kesî li derê behesî tune heya ana jî îtisalê min bi hevalek min jî hene û kesî li derê manî jî mane hene Yani yani ew ji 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 teqrîben dikane bibe ji ji rojê ketinê de heyana tişt nehatî guhartin. Wek berê ye. Tu pê dihesê min dibo wek dibên me re dicewî nexweş tu me re nikanî tu karî bikî. Yani yek ve nahesî û her însan xwedan zûfkê xwe heye. Î heye kanê li wê de kar bike, bi şolê der bike û î heye jî li dor xwe binêre ev cewa ne cewî bûye, ev tişt hatî xeyirandin, ev milet ne miletê me ye hîca, miletê me hindik mayî. û ne yani textor ji derketin û pêncî textora ji derketin tu dibînê me re neçar dibînê li pê derkevê. Qerar. Min niha raport xwend doktor min di intro de behs kir 25 yani bêhtirî 25,000 doktor gelek ji wan pispor in û doktorên gelekî serkeftî ne weke te derketine. Ev jî dibe sedema krîza kêmbûna doktoran hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Sûrî. Ew valabûn çawa dikare were dagirtin doktor? Yanî niha kêmbûna doktoran heye li cem me bi rastî. Çi li Efrînê be, heta ji Efrînê bigir hetanî Dêrîkê, Dêrîka Hemko her wiha li Sûrî jî. İşte ev min me re dikare bêje nav pirsgirêk vaye û me re dikare dana çi yani. Baş. Aha, li wê derê doktor, mesela tu li Almanyayê. Rewşa we çawa ye doktorên ku li çûne koçber bûne? Nêşte ew rewşê me jî li dimîne kîjan mistewê me re gihîştiye yani. Ana ez ji destpêkê ez du salê min ez li Almanya me. Tu zanî destpêkê me re. Zimanê Kurdî bi ew zimanê Almanî bi elmê di pê re tê zimanê ger dibên zimanê Qubbî gerek me re bi elmê û pê re tê pirsgirêka li din tê artıq tedîlê şehadê artıq hejan kijan merhelê tê tê de ye wek dibên pirsgirêkê xwe gor gor merhelê tê tê de ye. Teamula wan bi we re cuda ye weke diktor? Teamula daîreyên Almanan yanî. Ez çi teamulê cuda nabînim yanî ê min ez wek ez jî wek koçberiyê ez hatim vê derê ez ez nabînim min wela teamulê min başqeyî ya jî Ama zû îqamê didin we doktor. Hûn zû nabîn na. Hûn zû zû îqamê distînin. Bi taybetî ez na na Yek wek dixtor werê mesela nacik di Sûriyê de bê ême dizanî ez li Efrînê bûm û na û pasportê min jî tune bûm ez nikanîm di şeklekî nîzamî jî bihatama. Kesî tên înca pirsgirêkê wan cida ne û ê wek me jî koçber tên pirsgirêkê wan jî bi tê bi rengekî din in. Yani heya meselê qamê ye, heya meselê ziman e, dibe yek bi xwe jî pişkiya na pê re zimanê xwe jî baş bike û kanibe zû têkeve şixulên. Bes ez nabînim min wala teamulê daîrata wala ev textora teamulê wî başqe ye ev jî ne textora teamulê wî ne başqe ye. Yek dibîne teamulê xwe wek teamulê ey yekî penaber e. Tadîla şehadê li wir çawa ye Diktor Rêzan? Tadîla şehadê dibe wek me got me destpêkê jî qalê kirê no dibe me ra zimanê almanî bielmê. Zimanê almanî me ayen tu de heye bêr dibên bê du Yani ev gerek yek serbest kanibe bi Almanî bipeyivê. Di pê re tê zimanê. Almanya dî çi bû? Ziman? Ez dibêm bûrokratî bû bêtirî ziman. Ziman meriv kanê bi xwe jî bielmê mesadir gelek hene. Yani wek dibên ana alem biçûk jî bûye meriv kanê bi xwe jî kitaba jî bîne û bikijê. Înca ev zehmetiyê me em dibînin di Di va wextê em em li bendê wan û qirarê yanî hew distînin hene yanî ev ev zehmetiyê tewrî ew e û dibîn girîng e. Gelek spas Doktor Rêzan Hemdoş ji Almanya ji bajarê Berlînê li gel me bûyî. Mala te ava Doktor.